Endamê Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Sîpan Hemo bi yek gotinê behsa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kir û got, Îro roja rûmetê ye. Sîpan Hemo destnîşan kir ku dê xweragirî û berxwedana xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hemû planan têk bibe û dê timî wekî taxên berxwedanê bimînin. Sîpan Hemo diyar kir ku taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê sembola berxwedanê ne. Gelê wan taxan zêdetirî 15 salan rûbirûyî tevahî şêweyên êrîş dorpêçan mane. Bi tax û malên xwe ve girêdayî man, ji bo parastina rûmet û ewlehiyê hevgirtî bûn. Hemo da zanîn ku hişyariya gel, yekîtî û berxwedana wan dê bibin bingeha têkbirina tevahî plan û gefan û wê ev tax kelha berxwedanê bimînin û neyên şikandin. Sîpan Hemo got ku berxwedan û serhildana gel dê bi vîna sabit parastina xak, mirovahî û rûmetê berdewam bike.